Ev cara yekê ye li Kobanî pêşangeheke gul û çîçekan tê lidarxistin. Pêşangeh ji aliyê Desteya Daristanan ya Herêma Firatê tê birêvebirin. Xunav Mihemed endama Rêveberiya Desteya Daristanan ya Herêma Firatê ji Dengê Amerîka re diyar kir ku armanca wan ji vê pêşangehê ew e ku çanda çandiniya dar û çîçekan li herêmê pêş bikeve û tîne ziman ku wan bawer nekir ewqas xelk beşdar bibe ji ber metirsiya belavbûna nexweşiya korona, lê tevî wê beşdarbûna xelkê pir bû. Te dî cara yekemîn di bajarê me yê Kobanê de meredeke gulan çêdibe. Me dixwest ku em bi vê meşrûeyê xwe rabin ji ber ku hezkirinê gulan û çandinê daran lê milete zêde bikin. Wala bû sê meh ne em tehdîratan ji vê meredê re dikin û te dî ji ber niha ku va nexweşî korona me bes dirû kirine yanî erdê wê ye. Îqbal bi şeklekî xerîb e yanî me teweqe nekir ku war xwest îqbal li ser vî tiştî hebe. Û no elhamdulillah yanî meşrûa me. Li gor rêveberiya pêşangehê ku wan niha tenê 24 cure ji gul û çîçekan pêşkeş kirine û li gor plana wan ku di pêşerojê de dê 350 cure were çandin û ji bo xelkê herêmê pêşkeş bikin. Her wiha plan dikin ku hemû şitilgehên herêmê tê de beşdar bin. Yani me îno nekir bajêr de tiştek wanî bibe bes timîha min min derba çêkira. Yani min derba çêkira min xwest meşat li cî werin. Yani meşat lê derba cî serê xwe daxinin ew daxinin. Wallahi nû'ên gul yani teqrîben 24 nû hene û hîn kêmayên xwe heye. Yani gul gul hetanî nû'ên gulê hetanî 350 nû'î heye. Herêma Firatê bi çandiniya xwe navdar e, lê piraniya çandiniya wê ceh, genim, pembû û şînkaya xwarina mirovan e. Lê Rêveberiya Desteya Hewayî hewl dide ku cureyên çandinê zêde bikin û taybet çandiniya dar û çîçekan. Mehmûd Balî Dengê Amerîka, Kobanî.